Dem baş bînerên ezîz. Em ji bo xebatên 2023 li Cilemêrga rengîn in. Hilbijartina berî 2023 du parlament HDP birine meclisê û parlamenterek jî AK Partiyê biriye meclisê. Lê yê ku AK Partiyê birî jî ew jî rehiyên ku ji derve hatê li ser hatine hejmartin ew jî wisa bire Meclisa Tirkiyê. Em ê îro li kolanên Cilemêrga rengîn bigerin û ji gel hilbijartina îsal bipirsin. Ka gelê Cilemêrgê dê çi biryarê bidet û çi bêjît em ê ji kolana bipirsin û ew dê bersivên me biden em ê bînin ser ekranê te. جوشو كان حبي يا قل الخوانا. تهاناني لديجي مارستيني ام هزا برخداني. وجه هذه وبعراتي هم برزل مظهري هم حزام رباحي. Hilbijartinê rehiya xwe de kîjan partiyê? Em ê vê hilbijartinê çi bikin yani ji xwe em bêjin bajarê Colemêrgê bi rengê xwe, bi awazê xwe, bi îdeolojiya xwe kifş e. Yani hewcê vî pirsan nake Colemêrgê mirov bike. Dengê me û rengê me tabii ki DSP be anku Yeşiller Sol Partisi. Em ji hemû gelê xwe re serkeftinê dixwazin. Dem dema guhartinê ye. Em hêvîdarin ev hilbijartinê we sedema serkeftineke geş û xweş. Pêwîst ev desthilatdariya ana AKP dete meşandi bêt guhartin. Êdî em bêjin hatine dawiya wê. Ji ber ku ev 20 sal e xizmeta bi gel re diket ne xizmeteke bi tekoşîniye an jî xizmeteke bi cih dane, xizmeteke berovajî bi gel re dikin. Li ser xapandinê û li ser vira hatiye înşakirin. Aha niha jî dixwaze vê hilbijartinê de jî cardî bi ser bikeve. Pêwîst e gelê Tirkiye û gelê Kurdistanê pêşiyan van tiştan bigire. Êdî teqez û teqez rê nedin van kesan. Yani dem dema guhartinê ye. Êdî Tayyip em bêjin dîroka xwe a mîratî tijû kiriye. Yani hevce êdî hindek jî em bêjin çepan cih bigirin desthilatdariyê de. Ji ber ku em bêjin tişta ku AKP niha Tirkiye dete meşandin ne bi demokrasî tê pênasekirin ne jî em bêjin tişteke ehlaqî bi rê de didin meşandin. Tiştê we hemû li ser em bêjin kuştin û sotinê ye, xapandinê ye. Pêwîst e em êdî bêjin bes e. Em li hemberî vê desthilatdariya zordariya dadkeriyê bisekinin. Pêwîst e gelê Kurd jî yani kesên ku heya niha aliyê AKP jî girtin em vê bang dikenî bila êdî bizivirin xwe. Dem dema azadiyê ye, dem dema guhartinê ye. Ji hemû gelê xwe yê Colemêrgê û gelê Kurdistanê re serkeftinê dixwazin. Wek cîvanekî Colemêrgê ji rewşa Tirkiyeyê razî ya niha ya bên wek edalet, siyasetê, ekonomî hemû aliya va? Em bêjin yani dîroka Tirkan heya niha da tu cara ev qas tiştên naqoqî Tirkî de nehatine qewimîn. Ji ber ku em bêjin ne edalet maye, ne jî em bêjin aliyê aboriyê anku ekonomî jî nemaye. Tiştek Tirkî de nemaye. Tişta mayê tinê çi ye? Em bêjin yani teorî maye, anku gotin maye. Ji dervê gotinan tiştek Tirkî de nemaye ji xwe. Em bêjin tiştekî vala maye di vêrê de. Pêwîst e em êdî bêjin yani hişyariyê gelê xwe bikin. Ew gelê ku heya niha hate xapandin, pêwîst e vê saetê vetirê xapandinên xwe jî de jê berde. Her tişt ne aborî ye, her tişt jî ne pare ye. Pêwîst e mirov hindekî şeref û namusê xwe mihafize biketin. Tu ji bo hilbijartina Colemêrgê çi dibêjî? Yanî em vê bêjin em ji gelê xwe yê Colemêrgê zêde zêde emîn in. Wek heval jî înayê ziman em ê sê namzetê xwe derbêxin. Ew kesên ku li vir jî namzetên xwe ji bona partiyên pergalê danan de ew kes jî şermê ji xwe bikin ama dîrokê dawê teqez jî şerma wan zêdetirê mezin be. Partî. Were dema xwe mama dema xwe. Dide kî jî xwe? Were ma em kî ne ma em kurd nînî. Erê tu kurd î? Ê ez kurd im. Bengî HDP bû ew çûnî te bû Yeşîl Sol Partî dana Yeşîl Sol Partî. Bo çi Yeşîl Sol Partî? Ya bo çi çunke ez kurd im min temsîl ketin û rast û dirist e û wekî din jî heta nike nav vana de ya partiyên en temîz bengî HDP û Yeşîl Sol Partî. Zan wekî yek ferq nakete wekî miletê kurd in em van şiklan berengî ewan çi gotibît nav van de ya en temîz her ku Selahattin çi dibêjtin nav van de deme rast in hîndê ji me rast şerefa xwe namûsa xwe dibistînin ew jî deme birast in ew dê temîz bibin. Çunke em temîz in, em paqij in, em tişta em pêz nebûne. Em wekî em wekî deftereke spî ne. Em hêjta hêjta çi şiklî me rej nebûne. Ji ber hindê Yeşîl Sor Partî temîz e, paqij e. Ne hîle, ne hewla, ne derew, ne bêbextî çi tişt nekiriye. Bes feqî û jiran parêzîtin. Ne gote herê heqê xwe diparêzîtin. Ji ber hindê jî Yeşîl Sor Partî. Tu jî bide Yeşîl Sor Partiyê. Baş ez çekî dipirsim tu ji rewşa Tirkiyê heye razî? Wallahi eke em paxivin demek tene jûr ve. Ya baş em hov naxivîtin. Te got herê hov neşit paxivîtin. Eke tu paxivî an tu dê bitî an tu evey an tu evey. Ê ya baş em hov naxivî çêtir e. Te got herê naxivtin ya em baş e. Tamam ser çawa. Çunki gava tu axivî tu çûyî. Tu de kîjan partiyê? Allah em ê dene HDP em ê dene. Çima ê HDP? HDP Sol Partiye. Peki Yeşil, e, Yeşil Sol Parti li HDP dikevtî. Em ê dene Yeşil Sol Partiye. Bu çi Yeşil Sol Parti? Ma ev çilemê ge benê xwîna me ya ser hindê ava bûyî. Me em ê dene kîşkî. Mesela em nedene Selahattin û em nedene Yeşil Sol Partiye be em ê dene kî? Ba tu wek civanekî Colemêrgî tu ji polîtîkayê hikûmetê razî yê AK Partiyê? Nealet hezar nealet li AK Partiyê bitin. Nealet hezar nealet li hikûmetê bitin. Be, ma em êdî ku bêjin dayî cin. Yani em razî nînin çi tişt e. Xweda em razî nînin. Çi köfteya bûyî 3 milyon paketek. Paketa cigaya bûyî 40 milyon. Xwedê qebîl naketin ha. Yani em vê tiştê razî nînin. İnşallah Xwedê qebîl neketin. Em ê qazanç kin Peki inşallah. ya, ya Serokkomar em bêne Cumhurbaşkanı de kişe? Kişe Cumhur adı. Me tene Kılıçdaroğlu. Bapîrê me ji gote tene Kılıçdaroğlu ew ji bapîreke nî. Tamam ser. He? Dengê xwe dane kîjan partiyê? Xwedê ma em çi zaman tavîn em dengê xwe den HDP. Em çi partî din nazanin. Baş e HDP nakevte hilbijartinê Yeşil Sol Parti dikevtî. Xwedê tu rast bêje em dê bo parlamenterê deyn HDP bo Cumhurbaşkanı jî em ê deyn CHP. Ser xatira birêz Selahattin Demirtaş. Hema çi bêje em xeberî bikey. Baş e tiştekî tu wek civanekî Colemêrgê dijî polîtîkayê hikûmetê yê aniha yê te bêje wek edaletê yê ekonomî yê siyasetê tu razî an te nerazî? Xwedê ma ne adalet heba îro vekiliyet me kes zindanê de nebîn. Adalet heba ew ke başkanê me şaredariye da ser textî bîtin. Yani ev hikûmete çi adaletê nasalamış ket. Adalet nemaye. İnşallah dê devran het gorînê em ê adaletê salamış kin gel partiya HDP. Hûn ji bo hilbijartinê Colemêrgê çi difikirin kîjan partî dê qazanç ket? Xwedê hema lazim ne em bêjin dê HDP qazanç ketin. Kesî na qazanç ketin. Ew ê rey ya xwe xelet pavêtin bênamûs e. Heke Kurd bît, Kurdê ser bilind bît dê det HDP. Ji bona dayikên azad, ji bona tev gelê Kurd hemiyan em ê reya xwe hemî deyn HDP. Yani çi şekil dî naçevît em deyn partiyê dî. Yê partî reya xwe det AKP, det MHP bênamûs e. Em ev rastiyek e. Xwe kîş Kurd bîtin. Em xwe nefroşîn bo parey, bo nanî, em dê ser pêyan bin Kurd hindî hebî jî em ê adaletê salamiş kin Meclisa Tirka jî axa xwe ya Kurdistanê jî. Baş e spas dikim. Spas xweştir serçava. Hûn dê reya xwe de çi partiyê? Mam em ê dene BDP. Em Kurd in. Baş e mam BDP nakevte hilbijartinê Yeşil Sol Partiye dikevtî. Belê. Em ê dene Selahattin Demirtaş. Çima Yeşil Sol Partî? Berê xwe bidê ez ê ma tey gotinekê me birayê xwe. Em ê çine bêrga Tirka nav Tirka gerin. Em ê berê hezar hêviya jê kin ka insanekî ji wa tinê dê û yeka xwe de tema. Oya ew dibêne me Kurda. Heta dorekê Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan got, got oya namûsa. Oyê xelk nafiroşît. Îca heke mirov hindî zirat misqalê ar û xasiyet hebît, oya xwe dê te xwe. Miletekê Kurd in, miletekê bindest in, zulm li me tête kirin. Gerekî em hema xwe bi xwe destê xwe dane ser wijdana xwe. Ev însane bo çi têne girtinê? Bo çi mesela însanên me, kurên me, birayên me, birazayên me, mirovên me, welatê me yê Doxoyê tête girtinê? Çi tişt bo çi nîne? Êk behsê însanekê ji val erdekê nehate girtin, behsê bêtekin dê bêjin mane bête terorîst in. Bo çi me terorîst hesab dikin? Em Kurd in an em terorîst in? Em Tirk in, em ê bin bayraqa Tirka de ama em Kurd in. Bila me terorîst sayî nekin. Ew ê hindî zirrat li misqalê ar serê hebîtin, rihiya xwe nadite wa însanê, însanê digot ne me hûn terorîst in. Em Kurd em ji dê rihiya xwe dane xwe vê dorê em ê izniha Xwedê milet heme her kesê dê destê xwe dane ser wijdana xwe dê waya xwe qulan mişkit. Ma tê rihiya xwe dikişe partiyê. Ez jî heval bütün millet silav rêz dikem. Zaten uyun me belûne, rehên me belûne. Em dê Yeşil Sol Partiye ha Yeşil Sol Partiye ha DTP. Aynî ne. Ez jî heval dubare dikem ew kurmancê Rehî namûs e. Namûs sadece jin nîne. Zimanê te namûsa te ye, axa te namûsa te ye, her tiştekê de namûsa te ye. Ew mirevê îro li AKP, MHP ez ban dikim belkî yanlış bin, belkî xetayê we hebin. Ew jî her birayê me ye ema bila xwe bênamûs nekin. Bila xwe bênamûs nekin. Zimanê me çi daye me? Xweda ziman daye na. Ew ê înkara zimanê kurdî diket, înkara Xuda diket. Ez dibêjim ew kurmancê înkara ezmanê xwe diket, bila zimanê xwe jê vek dike berîka xwe de bigerîne. Silav û hurmet. Ser çavan. Hûn dê rehiyê xwe de ne kîjan partiyê? Em de qilişiye dijê Sol Partiyê. Hûn dê çima de neşî Sol Partiyê? Ew çêtir e, ew însan heqê zonê temê tiştê zonê. Baş e hûn dê Boşê zonê xirabê zonê azmanê me hatbî. Azman dayika me ye. Herê her tiştî hûn dê denî. Hûn ji polîtîkaya hikûmetan her razî ne? Ne wala razî nîne. Hûn ji çi wê ne razî? Ya ez em bû şîderî mesela êvaniye tiştî bi eyolê xwe beyn. Tişt giran kir. Yani welê ke dinya tişt keneşî çi ketin. Em polîtîkayê qet çi tiştê razî nîne. Herê. Mama hûn dê hilbijartin derê kişkê Xwedê pêçe çavê xwe veke. Ya ew dîme. Em dê deyne ana dîlê xwe, ezmanê xwe. Ezmanê me Kurdî. Em dê deyn serketinekê dixwazîn, barişê dixwazîn, özgürlükê dixwazîn. Vê şiddetê, vê ew dê em qebûl nakeyn. Êdî bes e em zulmê bînîn, em ew dê dibînîn. Em neşê ezmanê xwe baxivîn. Em jî dê deyne ew dê bo cumhuriyet fakat me niyetê ev deyne Kılıçdaroğlu hema rast dibêjim bu te. Dê Cumhurbaşkanı dene Kılıçdaroğlu. Em dê deyne Kılıçdaroğlu. Parlamenteri? Parlamenter em dê deyne xwe. Dene Yeşil Sol Parti. Dene Yeşil Sol Parti. Partiya me ye serketinê jê dixwazin inşallah barişê huzurê ew dê dixwazin bo miletê xwe bo bütün Türkiye halkı vakti bêjin bu xelqê cehemiya serketinê dixwazî. Bû me em bû xwe serketinê dixwazî. Em zulmê dane apo. Em zulmê dane. Devlet serçavê. Hûn dê rehiya xwe den şê kîjan partiyê? Em em dê den partiya xwe. Hûn dê dene kîjan partiyê? Mo partiya me kîş ki em kî ne? Ez jî nizam ez ji dipirsim. Em xwe dîn em dayne xwe. Dene Yeşil Sol Partiyê. Erê. Çima Yeşil Sol Parti? Partiya me ya bihendê. Asmanê me ya bihendê. Heqê me pêsî bihendê. Peki hûn ji polîtîkaya hikûmetê razî ne? Na wala heke hû bîtem razî nîne. Ma çi razî ne? Heke berê xwe de çend genç lê ku bêje vanê êk milyonekê we digihîtinê. Hinda egî sadulerin razî. Ma dibîtin. Ha? Bêje bêje cevabı min tu bide. Bêje ez bêjime te. Belki van gencon hindeka milyonek beyke done bid. Hinda egî dê teröhên belki qeftê dolaran beyke do bin. Nexwe em dewlet xwe razî ne em partiyet me razî nîne. Neheqiye têdikeyêne. Ev neheqiye. Hûn dê rehiya xwe diçin kîjan partiyê? Hemî em dê xwe. Xwe derkemiş kîne yani kîjan partiyê? DTP. DTP nakevtî ya şnem Yeşil Sol Partiye. Yeşil Sol Partiye den Yeşil Sol Partiye. Hûn çima Yeşil Sol Partiye? Partiya me ya çünkü. Partiya me ya. Peki hûn ji politikayê hikmetê razî ne? Na. Ji çi wê ne razî ne? Em çi razî ne mesela iş kurje de iş kurje bu turbin mesela iş kurje turbin etket. Heta yek sal milyon payana de kenogi. Hege hege partiyon bin mesela de wa hege am yedi bin get faqi jo nogi. Ba. Tu dê rehiya xwe de Aynen aynen ha Yeşil Sol Parti ha. Çima Yeşil Sol Parti? Ama HDP'li mecband. Hakaret me tetkiniş band. Bet politikayı baş Adam ne razı. Ji çi wê ne razî ne? Hem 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 tiştê ne razı. Ekonomik o hem hem tiştê ne razı. Hakaret me tetkini. Hem faqi u join mesela ku te iş kureşi noven me de kevin de halke ne de meneşkinen mulakat. Halbuki mulakat jinin hem ki AKP'li bir temade de taw. Ji bo niha em dedayne hede Yeşil Sol Parti. Ama tu dê rehiya xwe de kişke? Em jî aynı. HDP. Yeşil Sol Parti. Çima Yeşil Sol Parti? Kurdin aynı. Em Kurdin nemideyne HDP. Hûn ji politikayê hikmetê razî ne? Hem aynı. Razı bir razı nebin normal. Ev çi sewtişe sala molamel cülemegi. Hindî ku ev 20 sala destê AKP daye. Hindî ku destê AKP da heşta miletê çerê çu kes êkê şo nekevtiye iş kurê nekevtiye doyro. Nihe belediye 6 mirov gitin bu belediye kadro olarak. ده روز بینه که آ قدر AKP بخو فروتن حالا با لبا قدر 6 میلیون 7 میلیون ملت جرمی همه چوب باش ورو کرد نو کندا کرد. برای همه شروع از کردم رای خودم Yeşil Sol Parti'yi و حتی منیجی هم هم گلوینه. Çima Yeşil Sol Parti mi? Millet Yeşil Sol Parti herkesi ki tek u Kürt eşit girit. Hakaret değil çünkü sen o git. Fakat judo bine çünkü sen o git. Tek u Kürt hemiş değil ki eşit. Başta spas ken. Hûn dê rehiya xwe de kişan partiyê? Milletvekili HDP'ye Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu'ya. Bu çi hûn dê dene Yeşil Sol Partiyê? Ya vega ve daxwaziya Kurd Kurda ev ye. Kurd û Tirkiye yekin heme ji biranetiyekê derbas dibin. Ev Başta spas ken. Tu dê rehiya xwe de kê partiyê? Ya min jî rehiya min ya partiya min e Yeşil Sol Partiye. Çima Yeşil Sol Parti? Çima çünkü azmanê min e. Zimanê min jî Yeşil Sol Partiye da evdiya min jî Yeşil Sol Partiye de da awama jî ew diketin. Ve neheqiya seme hemî dem Yeşil Sol Parti HDP بس vadetin hakkı me evdiya me jî hemî HDP yani iyi sol Yeşil Sol Partiye. Wek civanekî Culemêrgê tu ji hikmetê politikayê hikmetan her razî? Ez ne razî me çi ca razî nîm. Ji çi wê ne razî? Ez ama vê neheqiya me Kurda tête kirin û vê zulm zorda ya wel me diketin. û hemî dema çawa bêjin hemî dema xelkê Kurd bin dest e û ew hemî dema xor olaq görmüşken Kurda. Ew vê evdiya wan evdî nabînin. Culemêrgê de çawa hilbijartin derbas be? Culemêrgê Xwedê hez ketin ew sala Culemêrgê hesî milletvekiliye meclê Kurd serkevin. Mübariya milletê xwe Culemêrgê hê. Hêviya Xwedê inşallah. Başa spas ken. Sêm serçav. Tu dê de kişan partiyê? Mam çi azmanı taxivi? Kurdî daxivî. Ê. Tu dê kişanê? Hema azmanê me çi ye? Kurdî ya. Azmanekî me me bibîne de em bêjin pa bola azmanê me ev e. Ne dibêje? Em çi azman taxivi? Kurdî em daxivî. Ê. Ma ew e. Hûn dibêjin bidin Yeşil Sol Partiyê. Ma de kî bît? Çima Yeşil Sol Partî? Yeşil Sol Partî ma partiya azmanê me kîş kem kîş azmanı taxivi? Kurdî daxivî. Kurdî taxivi. Azmanekî dî bo me bibîne. Wala azmanê me Xwedê çi dabî dê ev e. Ê wala azmanê me Kurdî ye. Başa mam tu ji politikayê hikmetê razî? Wala em neşên çi bêjin. Başa Em neşên çi bêjin. Mam tu dê rehiya xwe de kişan partiyê? Ama hedapçı mam hom. Ama 50 sonra hedapçı. Evet. Başa mam de HDP girin yani doza ve girtini hey. Tu dê de kijan partiyê bare Yeşil Sol Partiya. Ez zaman Sol Parti. Hadi ben Yeşil Parti. Çima Yeşil Sol Parti? Sıkıntı 40 sonra mücadele azmanı xat katın. Pişti ikinci mücadele mat katın mesela mat yönetimini insan hamı kuş. Ama bir sonra zulmü seslerimi. Ama ses sonra. Zulmü peki seslerime koydum. Bize aha uya. Baş ma tiş politikaya hükümeti razı. Az razı mı böyle ama Tayyip Erdoğan'la. Tayyip Erdoğan'a bize razı. Te bu hilbijartina Cilemir geçir beci. Halbuki Cilemir ki evet xwara oyna müjre oyna. Abi ev ki dine ki millet xune ki dine xoşno. Ama huy. Tamam başa. Yeşil Sol Parti partiya me me Kurda temsil diket. Em ji dene Kurdê xwe aynı. Yani xwe dene xwe xwe. Yani kendimize vereceğiz. Bak civaneki Cilemirgi. Te politikaya hükümeti razı. Xwe ez kesinlikle razı nim. Yê yandaşê û iş sahibiye, görev sahibiye. Yê yandaşê jî ne hemale digerût etal û betal. Ma tişta rast deve. Yê yandaşê hükümetê hemû memûr. Her her kuruma da yê xwendevayî ne memûr e. Se bilgisayar Yê xwendevayî ben mesela üniversite öğrencisiyim. Daha doğrusu üniversite mezunuyum. İşsizim. Yani bu kadar basit. Tamam. Peki tiş politikaya hükümeti razı? Ne, kesinlikle. Çi ne razı? Çünkü taraflı ne? Mesela ki tu yandaşı abi yil geldi, tu yandaşı ne bil geldi ne? Meseleyi mesela xwa o reya xademe Yeşil Sol Parti'yi. Ez yandaşı Yeşil Sol Parti'yi ben nefret işimi dikin. Ama tişta rast ev. Tu bu hilbijartinê Cilemir geçit fikri. Çawa yani? Yani ji bo hilbijartineke ben seçimi Cilemir geçit fikri. Xudê seçima me zaten Culemêrga me her sal HDP û salke jî inşallah 3 sefer em ê dene Yeşil Sol Parti. Yani süpürme mi ben iz nokatê xwe de. Baş spas. Yeşil Sol Parti. Çima Yeşil Sol Parti? Çünkü ev adiyamet gel mesela ev piştamaya yedi parti ditir Hamid piştameden bele tine ev pişt piştamet rastidin. Hakime ev savunmuşt getin. Bele. Peki tu wek civanekî Cilemêrgî tu ji politikayên hikûmetê razî yên ha? Na. Ji çi wê ne razî? Ma em xwe jî dibînin hemî tiştê boya xwîn hemî tişt hemî tiştê boya giran boy yanî em ji bo jî razî nînin. Wey dî jî pişta me Kurda detin. Bu hilbijartina Cilemêrgê çi difikirin? Bu hilbijartina Tirkiye? Ya Cilemêrgê. Ya Cilemêrgê ya Cilemêrgê zaten ev ende sala em şahadiya xwe şaş nebûyne. Ve hiç nevêj em şaş nebûn yani ama belli HDP. Belli. HDP HDP وجود HDP بندست HDP بيت از رهي خد دم HDP. Ji politikaya hikûmetê razî? نه والله از راضی نیم. Ji çi wê ne razî? از همه چه تشتی راضی نیم. چه تشتی حکمت از راضی نیم. Tu bu hilbijartina Cilemêrgê çi difikirî? Kî çend wê kazanır? Hilbijartina Cilemêrgê 3-0 izdan xwedê. Yani kişik parti be. Ma her se Yeşil Sol Parti nekez dinine. Cumhurbaşkanı da kişki? Ez deme Kılıçdaroğlu. Mahmut Dera ya Xoda kişki. Aynı aynı. Yeşil Sol Parti. Sol Parti. Çima Yeşil Sol Parti? Vallahi ma evet çi dinin. He. Vallahi çi ma evet çi dine. Tiş politika hükümeti razı? Qad qad razı nin. Çi ve ne razı? Vallahi ma hemmi tiştiyam razı nin. Çi çi tiştiya yani ne baş. Mesela Çünkü irademe em hemû Kurdim. Ti wek civanekî Cilemêrgê tişî politika hikûmetê razı? Ne Xudan razı nîne. Politika hema buwan xwe ye, bu me nîne. Mirov bêt xet kene şûlan da gencên me jî hemû betal etal. Ji bo hilbijartina Cilemêrgê tu çi difikirî? Ji bo Cilemêrgê yani vê gavê ulanaqet gencan nîne. İnşallah ew jî çêbin. Seçim zaten belli ye ya me ya Kurdan e. Baş spas dikim. Rica etkem. Bijartinê rehiya xwe dengê xwe dene kîjan partiyê? Ez bu mamê xwe bêjim. Ev 20 sal ez HDP'lî me, ma çi milî vebim? Ana şimli vebim. Em dene HDP û Cumhurbaşkanı Parti çit bêjî aynı em ser vê fikirê ne û ez spasiya we jî dikim. Ji vê pirset bêjim. Ama lazım e Güneydoğu Kürt olarak herkese denga xwe bide te xwe, êdî ev dümaya bes e. Man peki HDP ji ber doza girtinê nakefte hilbijartinê. Yeşil Sol Parti dikefte hilbijartinê. Belê. Hûn dê Yeşil Sol Parti. Yeşil Sol Parti partiya me merkeza me çi bêjî qerara me hemû aynı ye. Çi değişik bir axaftin çûnîne. Çima Yeşil Sol Parti mamû? Wesa rêdît çimkî her dem parti tê de girtinê, kansuzî tê de girtinê, parti jî aynı wî şeklî qerara xwe degîşî anî de dana kevî te zor durumê. Tamam Baş spas kema. Yeşil Sol Parti ama. Çima Yeşil Sol Partî? Ama Kurd azmanê dayika me ew e, ama ew e. Reyên me heme ew in. Tu wek cîvanekî Culemêrgê tu ji polîtîkayên hikûmetê razî? Na, razî nînim. Ji çi wê ne razî? Ez heme tiştê wê ne razî im. Krîz e. Em genç heme hû hêlayî ne dibara. Heta ê va em qeda dikin. Em çine SGK'yê ve tu qedayî derdikevî vergî dayra tu qedayî me ve qeda me wê qeda me sirf sîgorta te nîne diye. Ma dewletê hû heye. Tu dê rehiya xwe de kîjan partiyê? Xwedê HDP avê. Hindî mesela em Kurd bin wijdana me hebî zilmetî bes e yanî. HDP. HDP nakevtê hilbijartinê Yeşil Sol Partî dikevtê. Tabî kî ma ev li gel kê bît em jî li gel wê nabê. Tu wek jineke Culemêrgî tu ji polîtîkayê hikûmetê yanî ji ji kirinê hikûmetê kiryarê hikûmetê yên niha tu razî yan tu ne razî? Na walla ez ne razî me ez feqîr im min çi tişt çi nîne ne min çay biçûkê tey çi gelê min çi nîne çi eda bo me nabine yardimcî. Erê xwe dibe ne em vatandaşê ne em mecbûr in jî belê çi em memnûniyeta me nîne. Em jî ma bîleka xwe ve gücê xwe ve em zarokê xwe xudan dikin. Rehiya xwe diçin kîjan partiyê? HADEP. Ji ber girtina doza wê ya girtinê HADEP nakevte hilbijartinê Yeşil Sol Partî dikeve. Yeşil Sol Parti. Bo çi Yeşil Sol Parti? Ama partiya me yê dayne wê. Bizi partimizi ona vereceğiz. Peki mam tu ji wek yekî Culemêrgî hûn ji polîtîkayên hikûmetan her razî ne yanî ewa wê kiryarê tu yê. Em şöyle yê razî ne. Ji çi wê çawa ne? Ama çi tiştê em razî ne. Tu çi razî ne? Walla. Hûn ji bo hilbijartina Culemêrgê çi dibêjin? Em hilbijartina Culemêrgê em dê başarılı derkevin. Çend vekîla dê ben? Ji xwe hez em de hesê pay vekîlan be. Ke xwe de hez ke. Tamam baş. Hûn dê vê hilbijartinê rehiya xwe dane kîjan partiyê? Reya me HDP ye, HDP, HDP, ölümüne HDP ye. Em namîsa xwe, şerefa xwe nafiroşin. Baş e HDP nakevte hilbijartinê? Yeşil Sol Partî ye. Ewa şîn, Yeşil Sol Partî. Tu wek cîvanekî Culemêrgê tu ji polîtîkayên hikûmetê razî yî? Walla ez qet razî nîm. Ev vê hikûmetê em pûç kîn, em perîşan kîn. Ev hikûmete ne em em yew ma êdî hikûmet ho ye. Walla êdî em neşên ho biçine çarşê bên ev e. Em tiştê firandî ev hikûmete vê dikevî din. Belê nakevî de cedî de nêve. Wallahi. Tu bo hilbijartin Culemêrgê çi dibêjî? Hilbijartina Culemêrgê baş e, rind e, xweş e. Yanî dê vêrê rabîtin. Culemêrg bo hindê baş e. Saxlem e. Tamam baş e. Tu dê rehiya xwe dikî partiyê? Ya mirov şeref namûs e, mirov şeref namûsa xwe nafirişt. Tabii ki HDP. Çima HDP? Kusa çima HDP? Namûsa me ye û şerefa me ye em çawa dene partiyeka dî? Xelas çû. HDP. Dayne Erdoğan Erdoğan'ı bu mesik ye bira. Kabul diyeceğim. Penç kuruşe parayı beri kamından ne demek ya khanya khane. Penç kuruşe parayı ne ko demek ya khanya kha. Edlin millete gerim beşime daha ve hav pozaj ve hav sadaj ve hav. De ku qatit de qatit de kanı bile. Allah kişke Yeşil Parti. Yeşil Sol Partisi. Tazoni. An yol ava şeref nomis ava. Çi kerdin ne bir kes aviro ne bizade ava hakeni. Kata bedin teşte ve çinne. Bu çi Yeşil Sol Parti mamu? Yeşil Sol Parti şeref meye nomis meye. Tazoni mam خدا. İlla hem de hem de viroken ya ki خدا haske haske ne خدا sab hem de viroken. Çi teşte çinne. Ya git oku. Ses Ma rehi tu vê hilbijartinê dengê xwe de kîjan partiyê? Yo em dane HDP. HDP ji ber doza girtinê nakevte hilbijartinê Yeşil Sol Partiya. Ji xwe Yeşil Sol Partî ama aynî ye yanî HDP yani. Çima- Yeşil Sol Partî işte. Çima Yeşil Sol Partî? Yo ma em Kurd in bira ma em dene dene Tirkan em Kurd in. Ba partiya me em dene wê. HDP hate girtin em dene Yeşil Sol Partî em aynî ciha wê digirîtin. Çi ferqa nîne. Baş e tu wek cîvanekê tu polîtîkayê hikûmetê razî? Na wala em jê razî nîn. Ji çi wê ne razî? Ya me hema çi ha veqet em li kolana ma îşek heye ma çi ya me heye heta em nebîne şo ew îşekê nadene me bira ma edalet ew. Rewşa Tirkiye çawa diçe yanî ya aborî wek bêjin ekonomî, siyaset, edalet. Na wala çi ne çi edalet e ne çi çi siyaset e yanî ema ekonomiya çi ya çi ne. Çi tişt de kirin bira ma çi tê de kirin. Xelkê cigara berê me cigara dikêşan ha genc girketine tûtinê ma yanî ew ew diye. Ne çi hala ji ber hindê heqa yanî devlet hikûmet de giş bîtin. Ses serî. Mamu tê reya xwe de kîjan partiyê? Mamu raya xwe adam xwe xwe mamu. Xwe bi xwe de yanî kîşe yanî bi xwe bi xwe ti kîşî. Kurdan mum. Kurdan. Partiya we kîşke yanî em ê. Partiya mama ya Kurdan kîşke HDP Yeşil Partisi. Çima Yeşil Sol Parti mamo? Ma ke ez ewa xwe vaciş xwe nagê mama vaciş ke ez nagê. Te zanî mama? Belê. Xelkî bê sondin mirîtin û ez emeklî memurim. Maaşê min Temayê eskerî û îcaretê nîne. Heş nifûsa min î hey. Bû na dem Yeşil Partiyê. Di demê Erdogan dû destê xwe kefti porê tixelçî yabanciyan û heme yê muhtemedan wan berendan muhtemedan yan daşê xwe xelcî lê feqîr û jarên me yê dibîstan de mamo. Em dê deng xwe bi xwe mamo. Raya me ya me bi xwe ye. Mamo tu wek tu li Colemêrgê jiyan dike. Hûn ji aliyê aborî yanî polîtîkayê hikûmetê aboriyê edaletê hûn jê razî ne an jê ne razî ne? Xwedê ma em dê ji çi razî ma Colemêrgê dê kurê ket aboriya Colemêrgê. Esnafî qedar dibîtin û memûrî qedar e, îşçî qedar e. Ma dê em ku Colemêrgê ken. Heke Colemêrg gul bî jî em pê neşên bên kenî. Öğrencî yê dî neşên çin mekteban jî. Em dê çi lêkin Colemêrg? Ma Colemêrg tenê ye Tirkiyeyê. Hilbijartina Colemêrgê kîjan partî dê qazanç ke gori te? Xwedê ma çi bêjim heke partiyê bêtin dê Yeşil Partî qazanç ketin. Tamam mam spas dikim. Spasê te jî dikim mam. Ser ço. Mam dê rehiya xwe de kîjan partiyê? Mam em ê rehiya xwe den kîj partiyê? Em dê rehiya xwe den xwe. Ev e êk. Em ê rehiya xwe den evan însanê Însanên mesela neşê nonekî dibed mala xwe em dê de nû însanî ev însane ji vê sixintiyê ji vê nexweşiyê de derkevîtinê. Bes e mesela însanekî îqtidar 25 salan de babê min jî bîtinê dê hosa bîtinê. Yê kê jî bî dê hosa bîtinê. Îqtidar tiştekî tiştekî rastî jî gelek dirêjkirin baş naketin. Baş nîne yanî bo vî cihî baş nîne. Bo wî baş nîne. Zulmê bigire. Birsê bigire hemî tiştê tu çi hez kê dê çêbîtinê. Çimkî wê rê de yanî tu wê cihî de yê bû meşhûr lê hatî. Ev e meşhûrê lê hatî. Bes e artıq yedî însan neşêtinê nonekî bed mala xwe. Însan neşêtinê çî di heta mala xwe neşêt pêlavekî bû biçûkê di xwe kirîtinê. Neşê miriyê wî heye neşê çî ser mixberê yedî. Ev ciha husna niha wisa nebî. Êdî em em xwe dibêjînê bes artıq yanî bila îqtidar jî destê xwe ji van tiştane da mesela însanê radbî jî yê rabî jî nebûye nehetinê yê rabî jî eynî heke hema her hû bîtinê her ev sixintî her hebîtinê zaten faydê wê jî çinîne. Edalet lazim e, heq lazim e, hiqûq lazim e. Başka çi tiştî lazim nîne. Em vê dixwazîn, em ê reya xwe jî bidin xwe, her kesek jî reya xwe gereke destê xwe bidanî ser wijdana xwe, reya xwe qulanmiş ke. Heke ez reya xwe qulanç ke, wijdana min rehet jî nebîtinê. Yanî ez qulanmiş kem, nequlanç kem pêş xwe re naketinê. Ev e rastiyeke. Rehî madem kî bo her kesekî însan her kesek bê rehî şeref e, namûs e, mirov jî şeref namûsa xwe reya xwe de tinê şeref namûsa xwe. Însanekî edaletlî, însanekî rast, însanekî heq hiqûqekî hiqûqî nebin pêketinê. Em evê dibêjîne spas. Tu dê vê hilbijartina îsal rehiya xwe de kîjan partiyê? Ez ê deme HADEP. HADEP nakeftê ji ber doza girtinê Yeşil Sol Partî dikeftê. Ez ê deme Sol Partî. Baş e çima Yeşil Sol Partî mamo? Xwedê özgürlük, özgürlük ji ber demokrasiyê. Bo me çêtir e yan. Tu ji rewşa Tirkiyê yan heb ku tê de tu razî yan tu ne razî? Na wala em ne razî. Ji çi wê ne razî mamo? Xwedê çi de edalet nîne. Edaletsizlik a hey. Çi edalet nîne. Ma edaletek heye nîne. Ji ber hindê. Tu ji bo hilbijartina Culemêrgê çi dibêjî? Culemêrg kî çi partiyê kî qazanç kir? Dê HADEP. Sol Parti. Sol Partiya. Erwal. Ey tamam baş ama. De baş. Tu dê rehiya xwe de kîjan partiyê? Dê dem HDP. HDP ji ber girtina dozê nakeftî Yeşil Sol Partiye. Aynı ye la. Bu seçimê me bila Yeşil bît em dê piştî seçimê değişken be. Bir de HDP be. Çima Yeşil Sol Parti? Qebîl neke. De girin. Tu wek cîvanekî Culemêrgî tu derbarê rewşa Tirkiyeyê an heda tu razî yan ne razî? Ez razî nîme. Ekonomîk berbat e. Genç soqaqan hemû betal û etal in. Bo hilbijartina Culemêrgê çi dibêjî? Culemêrg wellahî gelê feqîr û jehene. Ekonomik sıfır e. Culemêrgê kîjan partî dê qazanç ket? HDP. Dê rehiya xwe dê kîjan partî mam? Dê deme HDP mam xalo. HDP ji ber girtinê nakevî Yeşil Sol Partî. Yeşil Sol Partî de aynı aynı mu fark şey Ali Ali ya Muhammed ya Muhammed aynı fark naket. Bu ma fark naket. Çima Yeşil Sol Partî mamu? Wallah mamu mamu azmune min ama kubit azmune. Tu ji rewşa Tirkiyeyê heya niha em tê de aliyê aborî û edaletê tu razî? Xwedê ne wala mu mace ne razî me. Çi wê ne razî? Hemû tiştê wê ne razî me. Mu feqîr feqîr kuşt û zengî jî zengîn e. Mu feqîr Erê wala. Tu bo hilbijartina Culemêrgê çi difikirî? Wala hilbijartina Culemêrgê ama komple royet HDP'ê ne. Ama çi bu min bi'etê xwe çi ne ba poray. Nê rehiya xwe dene kîjan partiyê? Em dene HDP em xwe HDP'lî ne dene HDP. Çima HDP? Ma çima AKP? Çima CHP? Çima MHP? Çima İYİ Parti? Ma em Kurd nînin. Bu çi meseleyê re bi derê belediyê. Ew belediye yan qereqol? Em ji bo nihandê. Em Kurdîn em dê dene Kurd. Her kes dete îrada xwe, em îrada me ye. Her tiştek ji bo me Kurdan. Tu rewşa Tirkiyê çawa dibînî? Rewşa Tirkiyê qet baş nîne. O ekonomik çökmüş biye. İşsizlik gelek ye. Her tiştek xilas biye. İnsanlar xilas biye hatta. Her tiştek xilas biye. Baş e ez ê welê di hilbijartina Culemêrgê çawa dibînî çawa derbas? Bir de 3'te 0 heval düşmüş ben. Ha? 3'te 0 var düşünmüş ben. Yani Güray milleti. 3'te 0. Temaşevanên hêja em hatin gera dawiya gera xwe ya Culemêrga Rengîn. Em li kolanên Culemêrga Rengîn geriyan û Culemêrgê biryara xwe ya dayî û dibêjin kî biryara me ya Yeşîl Sol Partiyê ye û hindî em geriyan li kolana û me ji gel pirsî gel piranî biryara xwe ji bona Yeşîl Sol Partiyê dane dengê kolana ku me girtê înaye ser ekranê tewe biryara wa Yeşîl Sol Partiya. جوشو كان حبي يا قل اخوانا. نادن تهاناني لديجي مارستيني ام هزاد.